Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Navê me Heyşi Yavuz. Nava me Arînç. Em ji Xana Zemûrî. Xana Zemûrî baliyê Şermex. Eslê me ji Mêxer em hatine Xana Zemûrî. Mêxerî sê gund ava bûne. Yanî ji me dibên malê mela. Malê mela em hatine Xana Zemûrî ava kirine. Malê heciya di gund mane. Malê ji wan dibên hebokî. Ew jî daketine êsiman gund kî berwê yanî her sê gund jî topraxa wan yek serev in. Esle em ji wira hatin wê dira Xana Zemûrî. Cemana Xana Zemûrî navê gund jî tê bibêje li ser xanê ava kirine. Yanî xan dêmek şikeftik pirî mezin heye. Li ser neh stûnayî. Neh stûnê kevirî. Her stûnê jî du zilam, sê zilam destê xwe nê zor yanî jê. Îca va malanê me hatine ser wê xanê ava kirin jê dibê mala Dawê Hecî ew jî mezinkî gund bûyî li ser wira ava kirî. Û em anaka li ji wir em îkamet dikin em li wê li wir in yanî xana Zemûrê. Yanî eşîret olarak jî ji merdimên mala Mela Qasim nav olarak mala malê Mela ji merdimên mala Mela Qasim. Yani pêşiyê me mele bûne, alim bûne, ahlê teqwa bûne, Müslüman bûne yani. İnsan dînê xwe hez kirin, dikirin berê. Di zarokiya me de di wî zemanî de ev hebû yanî êk zarok bûn êk pet teşmerşê wan hebû diçûn ber kar ku bermerika wan da dorisî û ê wek me jî hinkî teşê me tune bû da dorisî. Em jî min şexsê min min ji xwe dixwend. Yanî ez çûm ber melê min dersa Quranê digirt, elbêkî dersa Quranê. Îca di wî esnayê ku me dixwend jî mele li gundê me tune bû. Camiya me jî tune bû. Li na mala li mê dikirin, wadê terawî merawî hat zemanê rojiyê de li na mala terawîhê xwe dikirin. Îca me çer dikir şexsê min xwe yekî apî me hebû. Jê digotin Mela Ehmed, hema xwedî li min hazir ev li wî bijî. Min li cem wî ders digirt. Îca ew jî sankî rêjber bû. Zane. Li cot ba cotî li kîjan erda xwedê ba gerek ez biçama wira. Li nav rez li birînê ba gerek ez biçama cem wî. Yanî ez diçûm cem wî dixwend. Hetanî derbikê jê gundik ji me wê de yê jêr divê Ewrî Xan. Zane. Îca li wî Ewrî Xan li wî gundî jî camî tune bû. Çû camiyê li wir çêkir. Girtibûn wî yekî Omerî jêr digot Şerîf rehma Xwedê li her da bijî. Camî girtibûn ew camî çêkirana. Îcar ji gundê me ji gundê me ez ê sibê rabama min ê raşta Quran a xwe û min ê berê xwe bida Ewrî Xan. Ortama Ewrî Xan jî tebrîqen yanî hemen hemen saetik hebû. Yanî sê çarîk saetik hebû. Îcazê biçama li wê dera li Sûkurê wan ji kevirê camiyê dikirin, dişkandin, dikişandin mesela îşê camiyê dikirin. Ez ê biçama hetanî êvarî li cem wan bama, derzam didan min. Berê êvarî saet saet û nîv ro bima, min ê ji cem wan bida rê, ez ê bihatama malê. Yanî bi vî şiklî derbas bû yanî ha. Karê me ev bû. Hetanî me Quran xwetim kir. Ji pê vê tavî malûm li gundê me jî camî çêbû din. Melle jî hatin, me îca li camiyê jî şor ders digirt li cem mella. Yanî sêlekiya me pirê wî bi vî hawî derbas bû yanî çok şükür yanî. Yanî terşê me pir tune bû, navê ber kara, ber berxa û me heq û tira tiştana nedîn yanî. Sadece me va tiştana dîn sêlekiya me werdas bû. Ondan sonra jî oyîn bû wek mesela kanka min got xana da mala dawê hecî hebû. Zaroka ziftanî çû tê dilîst. Me çûnê ziftan ziftanî tawana wê de daîme xwêdan bû. Dilov dikir. Yani wer germ bû ha. Û havînî jî hênik bû xelkê tiştê xwe dibirin lê datanî wek buzdolamî wek çikê aneka yanî soxa devosiya û lamîş dikirin. Yani tiştê xwe datanî hênik bû. Ziftanî jî germ bû. Wî havî em diçûnê yanî ziftanî ekser em ziftanî diçûnê. Germ bû meşxul berê xwe da em diçûnê. Yani sêlekiya me bi vî havî derbas bû yanî me. Wê çaxa tiştê wan melûm tune bûn, wê çaxa kav hebûn. Kav, xirak hebûn. Me ji kevira çêdikirin û kav ê sêleka bi kava dilîst, bi xiraka dilîstin. Yanî oyna wî zemanî de ev va tiştana bûn. Wek tiştê anaka tune bûn. Yani tişt û televizyon melûm zate tune bû. Oyinê dinê jî tişkî waya tune bû. Sade ew bû sibê sêlek ji malê rabana ê berê xwe bidana berroşkî me digot berroşk yanî ber serxaniya û li wê dera ya bi pera bilîstana bi xiraka ya jê wê bi kaba bilîstana. Yanî gêçima çîka zaroka wî şikilî derbas dikir. Wî hawî bû. Heyata zarokiya me va tiştana derbas bû yanî erê. Tîna bike di wî zemanî zarokiya wê çaxa ji aneka xweştir bû. Yanî parî nan hava yê bixwarana û yê biçana bilîsana hetanî êvarî êvarî bihatana malê. Yani ji tiştekî ne sorimlî bûn. Keseke sorimlî nedigirtin daha doğrusu. Ê ne wekana bû tu bibê nebê mekteb tune bû, îş tune bû, tişt tune bû. Sadece karê wan ew bû, oyîn bû, lîs bû û dayvarî dihatin malê, sibê diçûn karê wan ev vayan nîbû. Ê dinya dinya feqîr bû, feqîrî pir bû. Zane? Lê belê merhemet jî hebû, zêde bû. Zane? Feqîrî pir bû, yekî semera pezî wî heba mesela wî zemana wek aneka qatil nedihat firotin. Mesela mas nedihat firotin, penîr nedihat firotin. Şer dikirin xwe cê pez wî peza wî masta gerek giştîk bikilana. Zane? Dikilan. Îca wada dikilan îca milletê êk pezê wan tune bû. Yani êk qatixê wan tune bû. Her kes vê radû birê xwe dida wê malê ber meşka wan. Di sirê de bûn, di quyrixê de bûn. Yani elbikê wan elb bûn wê çaxa. Naylon maylon jî tune bû. Zaten tişkî waya tune bû. Elemyon tune bû, naylon tune bû, el bûn. Ji dara çêdikirin el hebû, el hebûn. Îca her kesî elbikê xwe datanîn û sirayê dihat didan avî tije dikirin ji xwe bira tîrek bûn nekir ji xwe dişûnê tediyan. Bi wî hawî bû, îca wî wî dewî, wî qatixî ji xwe dibirin ser paleyê, dibirin malê, dikirin meyîr, ji xwe dibirin xwarina xwe datanîn, dixwarin. Yani bi vî şekilî wan jî yek tune bû ji vî şekilî geçima xwe derbas kir. Merhemet hebû yanî ha. Saygî hebû. Ne wek anaka bû ha. Anaka ne werê. Anaka kes tasik devê xwe beraz nadi kesî. Ne werê. Ne nabe. Wê çawa were bûn. Mesela em ê biçana civatkê. Em zarok bûn. Ez dînim ser xwe yanî ez dibêjim. Em diçûn ode hebûn. Odê me yanî mezinê me. Odê me. Oda mala xalê Hecî İbrahîm hebû. Apê Hecî Adem bû. Odê wan hebûn yanî. Em diçûn odê wan, odê nav zilama û eda xalê min li wir bana em nepeyivîn. Ez ê li cîkî koşakê rûnişta ma zane. Yani ki sualek ji me neba, bal me nekirana li dinyayê jî em nepeyivîn. Me fedî dikir yanî ha. Me ji wan însanana heya dikir, me fedî dikir. Em netpeyivîn. Ne wek anaka bû, anaka tevî melûm zanin kî saygî hinkî kêm bû tund nebû belê. Ne wek wî zemanî belê. Di gencîtiya me jî di geydina mezin bûn daha doğrusu. Me heywancîlik kir îca me bi xwe kir yanî ha. Mesele me bavê xwe jî haştin hinkî mezin bûn û pê ve çî bû me pez me xwedî dikir. Me pez xwedî dikir, me koçerî dikir, em dihatin lê deşta Diyarbekir ser pez mesele. Em zistanî me xwe bira dîrkê da dîrka çayê madî jê dibên ya. Em çûn wa gundana ser pez. Yanî bi vî hawî me wexta xwe derbas kir yanî heywancîliqiyê bû. Wek aneka şoğul, kar, çol tun nebû yani. Tun nebû. Keskî nizanîbû. Yani gelkê insana ji mazî dax Diyarbekir nedîbû. Got Diyarbekir nizanî Diyarbekir li ku yê. Yani ji gund ez vê belkî gelek insana jê Mêrdîn nedîbû. Ne neçûn yani. Tê yewgana wesayî tun nebû, tiştek tun nebû. Xelk derneketibû derve bela nebûbû yani keskî nizanîbû. Çünkü rehma Xwedê li min yê hezira bi li wan bijî rehmetê bavê min got min li Bidlîsê sê sala eskerî kir. Sê sala Bidlîs vat ber me de tedî. Her sê sala ji bavê min nehatiye. Got me nizanî. Nizanî got herim derê. Û keskî me jî mesela aqreba tedî ji bira ji pismama keskî nedigot wela war filan der esker lama ve me herin cem yanî. Ew jî demek her halde wesayî tune bûn. Wek anaka kolaylık tune bû, zorluk bû, nangiranî bû. Bi wî havî rehmetiyê bavê min got wî havî derbas sê salê xwe me eskerî kir û ra tezkeran stend dan min. Got daketim ser cehdê got goj ez ê çav kud ez ê kud herim. Got daketim ser cehdê got lek min dî ereba eskeriyê hat. Ereba eskerî hat got ber min sekinî esker tu kudê got min got ez ê herim Diyarbekir. Got sarê. E, waza anîm danîm Diyarbekir, Diyarbekir jî got qemyûn abûn, qemyûn tên sar bûn. Em hatin erbe merebe tiştek tune bû tenê. Yani bi vî şiklî wek me got yani gencîtiya me îca gencîtiya me gencîtiya me me derg nedîbû em nediçûn derkê çol tune bû xebat tune bû bes bû şivanî bû paleyî bû bi vî şiklî bû yani e. Îca em hinkî mezin bûn tabî wek te got zemanê zewacê hat me got em îzin bizewicin qismet bû îca tabî qelen hebû zemanê. Ne wek ana xwe tedî. Wî zemanê qelen hebû. Îca qelen jî tunebû em bidin xweşkî tunebûn jî hebû. Qelen hebû tunebûn hebû. Yani digot 6000, 7000, 5000 tî perê çax baxnot bûn hezar bû. Îca neda ser hevdû tunebû jî. Îca me çi dikir çend ku lekê me hebûn min dî me firotin. Tarîk rezê me hebû me firot daha doğrusu. Îca arkadaşî me hebû. Xwedê jê razî belkî an îşev programa me godarî jî bike. Ew jî yek sal xwestibû ew bizewiciya. Go gola go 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 şemû go tu nayê go em herin İzmîrê xebatê. Gund neketin carî. La em ê çawa herin İzmîrê go go yekî nas li wir ê go navê wî Xelef e go ji Emrûdê. Emrûd li binya lê yan ser Qiziltepereyê. Go mala apê wî nas dikin û go gotî wele bên bê dira şoğul hey bira bê şoğul şoğul. Ê me go hey neyse me go hey dê em û çida me xwe berra dan kir Qiziltepe kudin ereba kê. Çû mala apê wî rehma Xwedê lê Hecî Ahmed. Henek me kirin go nê herin qelenê keleşgewra. Go erê me go me qelenê keleşgewra hingî henekçî bû zanê. Me got me qelenê keleşgewr me got me serê xwe bi rehet de me got herê apo. Got la tamam got bilîtê xwe birînê me got herê bilîtê otomobil çawe. Neyse bu sıra zamanê otomobilê hat em ê herin min dî wî pê şeş nan nan zanê û nav hequs helaw danî gonî viya bi rêv dibixwin di otomobilê de. Wele ez ez Osman kednê navî Osman wî arkadaşa. Em çûn. Dê bere dê tu li ku İzmîrê li ku. He va otomobîlê kem bû ne wek ana bûn jî malûm be. Em tê ji heşt ketin. Em çûn İzmîrê daketin li qonaxê. Em ê carin çawa herin. Me nediyê. Hepkî ew ji min zanetir bû. Wî mekteb xwendibû, ortaokul xwendibû, bilgiya wî ji min çêtirê bû. Got wele malê wan li Xazî Emir in. Neyse em ketin erebê, me berê xwe da Xazî Emir. Em çûn wê çeva mala wan man, mala Xelef man. Ê got xêr me got me hatin xebatê kar vir di wê nîvarê li hev civiya kurmancê me bûn zan ê wî lê mêfê qizil tepe wan bû kaxet maxet alî tim çetîna kaxetê wan em jî betilînê to em nizan em li ku nizan. Bilem dî ji hevdû wan peyivîn. Got la îşev got îro Go xaniyê Beşîrê Mêqerî go îskela wî çêkmîş bû û go ket xwarê. Go beton dikirin û go îskela ket go giş ket xwarê xerab. Gotin Beşîrê Mêqerî zingînî serê mal bû. Avkî me bû, aqrebakî me bû lê merê me hîç hevdû ned me hevdû nas nekiribû. Birî wan me hevdû nas dikir. Lê belê me ew şexsiyê min nedîbû. Min got te got çi? Got Beşîr lo, got Beşîrê Mêxerî tu nebe ew jî bacanaxê Beşîr e. Mala em lê jî xezûrê Beşîr e navê Lêw Mehmûd bû. Yani got wela vî şiklî got wa bû, got xanî xera bû, got te çekmîş bû, got edem bû. Min got li kû got wela li filan derê min got bawer bike gerek tu sibê min Me bijîne Beşîr. Goya got tu Beşîr nas dikî? Min got em hemdû nas dikin ma apê min e. Yani min got apê min e. Neyse min me bû sibe wê şevê derbas bû bû sibe mêrik got hekî. Em ketin trênê, em ji trênê ketin dolmîşê, me du sê doraq derbas kirin, em çûn. Em çûn nêzîkî mala wî, ew jî li ber çiflixa mirîşkayê. Ber çilbaxa mirîşka yî. Nêzîkî wî bûm go Şêx Mûz min go hê go tu Beşîr bibînî tê nas bike. Min go erê û ma çawa nas nekim. Hal bikim tu hevê min ji pêr nebûyê. Lê dur ben ez ê nas bikim. Min go erê. Wala em çûn nêzîkî wî bang kir go Beşîr Beşîr go hê go vayê mêvanê te hatine. Biraziyê te hatine. Beşîr hat Beşîr hat pêşa me çek ji wê hat min nas kir. Min go viya durbê birî heyşerî pê dikeve nas dikim. Go a Beşîr ev. Go erê. Wala ew jî hat min dî wî go go Beşîr go hê go tu va mêran va gencana nas dike. Go erê. Go kîne. Goviya layê Resoyê ji Mirko û goviya jî toximê Bedirxanê Simoyê hema lawê kê ye nizanim. Yanî wer îsankî bi fêm bû ha goviya layê Resoyê go lêviya jî toximê Bedirxanê Simoyê eyn wa go hema lawê kê ye nizanim go. Tur ben êwan go. Wala neyse em birin malê em guran man henkî rûniştin birin me wir duwê de. Ê got gelî biraz ya wa xêr me golam hatir xebatî. Çar îş. Ê gola ala bis derketin derketin dor mora xwe sawa kir bi duwê de. Wala gavê ka îş tune yani em li vir bin em ê ji wer îş bibînin. Ha mam dî ja peyvî ew pîreka xwe wa bi nav her peyvî. Gola ana ka Go go rehma Xwedê lê bi go Silîm û Mihemed bira bûn. Silîm û Mihemed Silîm birazî pismamê Osman e dan û Mihemed jî ê min e. Yani tevî axire ve olera. Ê me gol ku bûn go la wele gol vira bûn go anaka çûn. Go çûn gol hinda halê go zebze mebze radikin difiroşin. Me hinkî xwîn xwe sar kir. Min got apo bawer ku tu me bicînî hinda wa însanan pir baş e. Got la wela tu nû hatî her ayşe bi cem me be her rokê di ra vira kuro me te xêr Min got na wele me bicîn wan me bicîn Silîm û Mihemed. Rabû em rebeno em pirin. Em ketin erebê em çûn me wa me dîn Silîm Silîm çav me ket rebeno şoq derbas kir. Got la ho va dera hûn hatin çi kuro. Got Osman Şêxê got we xêr la got hûn hatin çi kuro. La me got hatin ji xwe kar xebatê ka tu çer dikî got la wele ez va sê mêvayê firoşim got la Quran bela sebê îlam çer bikin got heydê em herin Sokya Silîm ha berê me da Sokya em çûn Sokya şevkê Sokya ma heta sibê vir diçûn wê çûn şixul tune yê em ne elimîne dibê înşat înşat jî Xerc merc li ser piyê xwe dikirin û bîskela tevî texta ha dibin qatê çara pênca mesela lama got me va îskela na werbin mam dikarin xercê bikişînin. Neyse em vira ma bû sibe got tu dê çi min got em herin mal. Ê got la got ez jî bê malê Silîma ê me got heydî. Me Silîmê perê me jî tune ne dozî. Em dixwazin Silîm merg. Silîmê te ha reben û heqê tun tula me jî da lêta me jî da û em anîn Qiziltepe. Em hatin Qiziltepe êvar muxirbey. Em hatin rehma ma Xwedê li bavî wê Hecî Ehmed ser limê de limê dikin. Em jî rûniştin. Em rûniştin min dît got selamu aleykum rahmetullah selamu aleykum rahmetullah selam xwe vedan lê em sağ solî bîne. Yani got hûn hatin. Min got erê wele em hatin. Got law tiştê we kir got we çû Silîm hoca anî hûn hatin. Erê got yanî çû me qele nêkele ji gewra lama hûn hatin çi law. Erê tî me ser geçimê go yanî îş tune bû yanî. Yanî îl sefer derketin çolê ha. Neyse me go li vam hatin bû sibe me hatin Sultan Şemûz da ketin ketin otombozê em ê bên malê em sikura gund ketin Xwedê zanikî hevalê min got lawa zê adrar da kevin bira kes min nemîne zê herin malê. Te dî bira kes min nevîne. O got tu ji adrar me jê do kevirê piştiya got tu ji adrara xwe ber her malê. Min got tamam. Ez wa hevkî me çiyam de çûm lê nêrî lawa aqrebê me ha. Law sîlehê wan destê wan dê û çawa baz didin û tu gund sukurê ketine û wî çayî baz didin. Law min got xêr eceba vana çer bûyî law. Ma min jî dey nekir min jî berbirî wan min jî baz da û ez ber wan derim. Ez ber wan derim diyekî ji wan ji hev riyan got law got ma wa şêxê hat law got wa tê law got viya goşt ku derket law got va ew jî tê. Erê. Yani çûm xebatê. Neyse em çûm ez çûm got law xêr çaw bûyî law. Warê bira ku got çawa bûyî. Got yanî tu çûbû qelen got tu çûbû pera. Got heta tu hat got xelkê pezê te jî bir. Paze 20 kulekê me hebûn nav yekî de bû uca hena jê sê mîh mî me girtibûn zanê. Got heta tu hat got mîh jî çûn. Ew jî çûn. Wala neyse min dî ban kirin got va me dîn dîn tu dî şivana çolê. Em vegeriyan wala nêzî malê neyse hatin. Tu gund hema xwedî li milge hazira bilî ji xalêm Hecî İbrahim bavê Şakir Hecî Şakir ew ji duwan gazî tê li çav min ket û min dî girî hêsrê xwe paqij kirin zanê gola îca jî me tu dî tu hat û hema çad bi bira Yani têdî wer kes ji gund derneketibû kes çol molan neketibû yani hên diçûn de ku digot ya çû nema bî digot çû nema bî Bo îca ji wa tu hat bi xêr û selamet erê. Bi vî şiklî yanî gencîtiya me bi vî derbas bû Xwedê Teala xwedan em zewicîn jî zarokê me jî çêbûn çok şükür. Îca jê pê bi tavî xebat mebata çol mola hebû em min diçûnê em çûn çol mola hêla bolo mola wan dûje pêşe sala nîşî birin wê derat şixulandin. Em çûn orman işletmesi em dişxor dişxolîn. Çend salan vêla Bursa wan de em çûn dişxolîn. Yani geçim bu şekli çok şükür derbas bû wî havî. İca ma çi ma gem hatin Diyarbakir. 89'ê. 89'ê me hatin Diyarbakir. Selmiyan ki hindik ve merhaba. Pir hindik. Yekî me li vê dera hebû got apo got tu ne ez tu ji xwe dikanê vekin. Got a çi law? Got mamê plastîk mlastîka wan ji xwe difiroşin tiştê naylon malon. Ya jî nizanim ê min got la tu me vekir dikana xwe. û me çend ra li ber ma me lê nêrî ew tişta bela sevegê me rawişa çevrîmişî zucaciye min kir yanî çelikê çiya filan kir. Welhasilî em li ber bûn bawer kirin qey sal pê sal û nîvkê wan du sala. Îşkî pir xweş me dikir yanî. Me ji xwe pê daîre jî kirî. Îşê me super bû çok şükür. Hevalê min ji min qetiya çû ji xwe destgiriyê zarok min destgirî nekir. Yanî îşê me bi wî hawî pir baş bû. Me ji xwe re hin xanî jî kirî. Zarok jî mezin bû. Yanî geçim xweş derbas bû. Îca piştî geçim derbas bû baş bû. Îca malûm e 91 ê wan de tedî hinkî tiştî din derketin meydanê. Di wir de ma malûm me îdin goh nema da dikana. Em li dikana nesekinîn. Em wekî din em vir du saxa sola derket, îş derketin, em vir diçûn me wê di baz da. Di wir de me dikan jî tabî wenda kirin. Me wenda kirin. Xweda şahîd bikî yanî ji bona Xwedê, ji bona dawa Xwedê me wan da kir yanî ne ji bo tişkî tînê bû sadece ji bo me wan yanî em bar bo hatin keskî nema alûş û vêrî ji me kir û wî şiklî dawiya dikana me hat. Dawiya dawî hat Îca me sağa sola me tişmiştin firotin. Heval me vala arkadaş û de hebûn tişmiştin tanîn dan me meşxal firotin dawa esilî. Me wê jî çend sala geçima xwe derbas kir baş bû çok şükür ew jî derbas bû. Îca duê arê de girtin têdî derket çêbû malûm e derkê li ser rêya zoxê em girtin em anîn. Em vir duwê birin çendakî em berra dan. Ez berdam û pê bi. Îca lawkê me ya mezin ew hat girtin. Ew jî çendakî siqî hunitmatê zirahan wê zaltiya zirahan vir lê biger wê lê biger heta medî ew jî Xwedê Teala hadir hemê ew jî hat berdan. Ma îca ê biçûk ê biçûk jî şevkê medî basqinî malê kirin ew jî girtin. Ew jî girtin û derxistin lawa me çer bikin mercêr got la min got haya tişte hebe ha kurotin ne peyve ha. Got na na îca duadek derbas kirin birin ser pêlikan bî ê polîs têdî wan got go aydîn go aydîn ê emanetî me yî go go aydîn emanetê me yî. Min got na. Li derê derî sekinî min ew jî dibin. Min got Aydîn ne emanetî we yî. Min got Aydîn emanetî Xwedayî min got. Hûn çi nik emanetî we be min got. Emanetî Xwedayî Aydîn min got. Erê. Wala bir wala bir birin şandin hefsa Bîngolê. Çendakî di hefsa Bîngolê dima. Îca zarok bû ji wê çav zanê. Xwedê Teala hat rehmê hat berdan. Hat berdan. Ma çendak çû me dîca şevkê dîsê baskin kirin îca ez dîsê ez birim. Ez jî birim. Erê. Xwedê ez jî birim heftakî heştakî wan di orta mortanana em gerand. Em derxistin mehkemê qitişkî me tune. Em berat. Em berat da. Yani tercüba me çika me vî havî derbas bû. Yani o çok şükür ki em ne poşmanin jî. Ji vê dawa xwe yanî ez ji dînê xwe da û bi naskirina cemaetî û misilmana çok şükür ki em ne poşman in. Zaten emrê me ya çûyî yanî ê pir boş ne derbas bû çû. Yanî ew ya me tiştê jê fêm nekiribû daha doğrusu. Yanî me tiştê fêm kir û pê bi di 89 û vir di Me fêhm kir. Çok şükür ki vî şiklî derbas bû û em ne poşman in, em memnûn in jî çok şükür. Ewla. Yani Xwedê ji wan razî be êge em naskirin dam cümetî. Xwedê ji wan razî be. Xwedê ji wan razî be. Çok şükür. Ît bawer bike birayê min yanî di wî şê salê xwe de yanî ewa tiştanê çûn wek xewnê şeva derbas bûn. Yanî tiştek derbas bû wek xewnê şeva derbas bû me tiştê fêm nekir yanî. Yanî îro helal hazir tiştê em tê de ne îro helal hazir çok şükür ki yanî em ji vê heyata xwe memnûn in. Em memnûn in. Çok şükür yanî pir baş ji der baş dibe. Bolluxî jî heye û Allaha çok şükür em îtaata xwe li mêja xwe jî dikin û em ê her tiştê me dêr dot çok şükür. Yanî em ji aneka em ji wê çaxa daha memnûntir in. Em daha memnûntir in yanî. A dê bibêje wî zemanî de Kesî nîzanîbû dinya ji ku tê deri kû derê. Zanî em li nav pez şivan bûn lo me pez me dida gora neh deh kerî pez me didan hevdû. Wefatî me heye heleka Xwedê jê razî be. Wî jî ji me li teneke meneka dixist dî teneke teneke ya satil matin dixist û me li ber dîlan mîlan dikir li çolê ha. Kesî nîzanibû ya mal ya pere ya dewlet. Yani va tiştana tune bû yani ne de aqlê me de bûn ha. Na ne aqlê me yani ji gundê me min dî sê malê me çar malê me hekî hal wextê wan xweş bû ne têde. Yani parî nanê wana bi rehetî û bolixî hebû xirvanê dinê cikî têr deh birçî bû yani vî şekilî derbas bû. Yani ixtiyarî wanaka Êweliş ana de em ana memnûn in jê. Çok şükür em ana memnûn yani em rê pêşwexlimiya xwe camiyê dikin çok şükür. Etkinlik li ku hebe çok şükür em derenê. Tacik İslamî li ku hebe em dêne. û tiştî jî me nayê xwestin daha doğrusu. Yani ji me tiştin nayê xwestin yani. El cem gedê xwe min gede em tevî hevdûn. Ê mezin ji me cihê yî, zavê Şêx Cewad ji me cihê yî. Ê dinê jî zewicî yek yek jî azib e. Em cem hevdûn e. Û ew dikin dixebitin tînin û xwedê em jî dixwin û li xwe dikin. Yani erê. Yani em memnûn in. Anaka em ji zarokê xwe jî memnûn in çok şükür. Ji mala xwe jî em memnûn in. Û em ji yaşantiya xwe jî memnûn in çok şükür yani. Derbas dibe. Ji niha wat jî Xweda zanin Xwedê mezin e. Ka tiştek dî derbas bû em nizanin erê. Erê wele. Ê wele nesla nû ji me bi şûn dike bê em vêya ji wan re tewsiye dikin. Gerek çî be lîllah ji bona Xwedê bikin. Çi tiştê wan dibe. Ji xeyndî tiştê Xweda û Resûlê Xweda gotibe ji wî tiştî derbas nebin nekin yani. Tiştê Xweda Teala Azze ve Cel emir kiribe Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem tewsiye kiribe gerek wî bikin. Em û ew tev de heta gem hebin gerek viya bikin. Em viya tewsiyeyî wan dikin yanî. Ji xeyndî rêya Îslamê pê bê tu rêyê dinê gerek seçmiş nekin. Ji xeyndî Quran û sunnetê tişkî seçmiş nekin. Li dû Quran û sunnetê bin û li dûna cemaetê bin. Jê ayrılmış nebin yani ya. Yani vay malê me çû, vay canê me çû, vay niza evladê min çû, vay niza me zê talan bibim, ya zê tê bimirim, yan zê çawa bibim. Gerek va tiştana esla û esla neyin bala wan. Neynin bala xwe yanî. Çimkî gerek gencîk anaka tahsîla wan heye. Zananê ne wek me ne yanî me mekteb nexwendin daha doğrusu mekteb bugün tune bûn. Em de deqat sekinin em du herfa latînî naynin ber hev. Xweşkî daha doğrusu. Naynin ber hev. Îca ew re herin kîja kitabê wek çikê wê bixwînin. Jê fêm dikin. Ji heyata eshabiya gerek örnegê bikirin. Eshabiyê Resulullah Aleyhisselatu Vesselam bi çi fedakarî kirin giştî pê çavayê, giştî kitaba yazî kiriye û em dixwînin îca îme xwendina me hinkî kêm ew daha zêde karin bixwînin yanî. Yani karin ser bisekinin mesela. Ana di Kur'anê de Kur'an û xwendina Kur'anê tu bawer bike diyem qey saet kesê sê cüz Kur'an bixwînin. Yani a Erebî qismiya. Tê Latînî ez kilîtlenmiş dibim. İca ew ne werin gencê anaka. İca em wê tewsiyeyê wan dikin ki xwendina Kur'anê û a kitaba em tewsiye dikin ki bikin heta ji wan tê gerek bikin. Em vêya tewsiyeyê wan dikin. Pirsa me dawî ev ki ji rêya rast neqetin Zanê û terka cemaetê nekin, terka dînê xwe nekin û mücadelê bikin bi malê xwe, bi canê xwe. Girek giştî di vê rêyê de. Şa Xwedê Teala Azze ve Celle gotî ki bi malê xwe û canê xwe gerek hûn di rê de bin, gerek ew jî di vê rêyê de bin. Em û ew tev heta em sax bin bi wan rê yanî ha. Em ê bikin û ew jî gerek terk nekin.